başın. Tiştek ji we re bêjim rewşa Kurdan ne baş e. Ne li Rojava, ne li Bakurê Kurdistanê. Ev 14-15 mehan pêvajoyekê dest pê kiriye li Bakurê Kurdistanê, Tirkiye. Di navbera Kurdan û dewleta Tirkiye de lê heta niha tu encamekî tune. Encama ku derketiye heta niha yani bi kêrî Kurdan nehatiye. Ne zimanê Kurdan bûye fermî, ne însanên me ji zîndana hatine berdan, ne Selhedîn Demirtaş û hemû însanên ku ji ber dava Kurd û Kurdistanê hatine girtin, hê jî nehatine berdan. Tu însanekî me ji Ewropayê nekariye vegere gundê xwe, serzeviyê xwe, ser mal û milkê xwe, ya jî nekariye vegere tevlî siyasetê bibe. Hûzanî çend hezar însanê me li Ewropayê ne? Yên hilbijartî. İnsanên me yên siyasetmedar mecbûr mane derkevin Ewropayê. Tonkî dawe hene li hemberî wan. Ve negeriyane. Nikarin vegere. Tên girtin. İnsanê me yê serê çi ji xwe behs nekin. Yani êwan ew însanên azad in, destê wan da sîleh heye. Lê partiya ku qedera Kurdan guherand, Partiya Karkerên Kurdistanê xwe fesih kir ji bo xatirê vê pêvajoyê. Me tiştek bi dest nexistiye. Yani Kurdan tiştek bi dest nexistiye. Dewleta Tirkiye ku qaşo di vê pêvajoyê de cih digre beriya mehekî Rojavayê Kurdistanê sir û bin kir. Qismekî mezin yê herêma dibin kontrola Kurdan de bi temamî ji destê wan girt. İnsanê me perperîşan bûn. Ev 36 rojin li Kobanî dorpêçekê heye tenê ji ber ku qerara dewleta Tirkiye wisa dixwaze. Ne ji ber Şamê ye. Dewleta Tirkiye ku aniha di nava pêvajoyê de ye ambargo daniye ser Kobanî. İnsan tî û birçîne. Zarokê me ji birçiya dimirin. Sal 2026 e. Mesele pir ciddî ye. Rewşa me ne baş e. Yani şandeya Rojavayê Kurdistanê Rûhilat Efrîn İlham Ehmed niha li Brukselê ne hevdîtinan pêk tînin. Lê ew jî hevdîtinên çi wa? Bi kîjan armancî? Yani dibêje em zorê dane. Ji me re alîkarî lazim e. Ji me re garantör lazim e. Amerîka ji Rojava derketiye. Amerîka xwedî li sozê xwe derneket. Qet nebe hûn werin. Ey dewletên Ewropayê, hûn werin Rojavayê Kurdistanê. Bibin garantör. Qet nebe ev peymana ku ne tu tiştekî ye di navbera Kurdan û Şamê de ne tu tiştekî yani. Ne garantiya wî heye, ne manewî heye tu tiştekî ne. Qet nebe hûn werin bibin garantör yani ji bo vê peymana nebixêr. İlham Ehmed, Rûhilat Efrîn ji bo vê yekiyan hil Ewropayê ne li garantöran digerin. Amerîka çû? Yani İsrail çi qas xwe debere nizanim. Yani me çi qas dew kiriye li İsrailê ez nivî jî nizanim. Lê aniha dewekî me heye li Ewropiyan. Em dixwazin Ewropî werin bibin garantör. Lê Ewropî nayên. Nayên yani. Na. Bi qasî 2000 şervanê me di destê çeteyan dane, çeteyên dewleta Tirkiye û alîkî de pêvajo birêve dibîne. Beriya salekî wextê pêvajoyê dest pê kir, me got Tayyip Erdogan ne xwedî wê hêzê ku karibe Kurdan bixapîne, Kurd bûne xwedî tecrübe. Kurd siyasî ne. Kurdan ji rabirdûya xwe ya 100 salan ders derxistiye, êdî nayêne xapandin. Lê em dibînin ku em rêxistinbûna xwe belav dikin. Çîmentoya ku me dike me, hebûna me, taybetmendiyên me yên netewî em hêdî wenda dikin. Em qîmetên xwe wenda dikin, însanên xwe wenda dikin. Em marjînal dibin. Marjînal yanî ji civakê dûr dikevin. Biçûk dibin. Em dibin tenê aydê komekê biçûk ku li derdora menfeetekî dibe ku menfeetên aborî be, siyasî be feq nake. Li derdora menfeetekî biçûk li hev kom dibe. Marjînalbûn e ev. Biçûkbûn e. Heyf e. Heyf e. İnsanan ket da, emek da, 5 sala. Em mezin bûn, em pir mezin bûn.
Tamamı Kurdistan eli kelekam ev. Ana tahammül emetun em insan ki bibine. Ma fırkiye Hristiyana bir insana. Yani rewşa me nebaşe ban. Jwara bêjim. Êdî hûn çi encam jê derdixin nizanim. Sal 2026 em ji birçiyan dimirin li Kobanî. 600,000 însanê me di dorpêçê de ne. İmkana ku şervan biçin wê derê tune, dewleta Tirkiye erebeyê xwe zirxî şandiye derdora Kobanî, çeperan di kolê. Zorê li me dike em Kobanî biterîkînin biçin. Wê derê jî teslîmê çeteyan bike. Li Efrînê jî rewş ne baş e. Temam. Fermandarekî me çû li wê derê, çû wê derê lê têrê nake. Tenê heta niha 400 malbat ew ê vegerin di planê de wisa heye. 400 malbat çi ye? Ya her malbatekî ji 3 ferdan pêk were nake tiştekî. 1200 însan çi ye? Yani 9 milyon insan koşber bûn ji Efrînê. Hevan mı? Mesele pir mezin e û mesele pir ciddî ye. Yani çawa dibe? Yani mesela siyasetmedarê Kurd bi tena serî xwe Mehmûd Alinak aniha rabiye dest bi greva birçîbûnê dike. Ji bo Kobanî, ji bo dorpêça ser Kobanî rabe. Ji bo ku Ewropî berê xwe bidin Kobanî, rastiyê bibînin. Ji bo ku dewleta Tirkiye deriyê sînoriyê di navbera Sûrûc û Kobanî de rake. Ji bo ku Kurd miletê me Bakurê Kurdistanê xwedî li Kobanî derkevin Mehmûd Alinak aniha ketiye greva birçîbûnê. Emrê wî 75 sal e. Tonkî nexweşî wî hene ji xwe. Yani veya ji bo me mesela Mehmûd Alinak dest bi greva birçîbûnê kiriye. Mezinekî me ye, siyasetmedarê me ye. Yani rêberekî me ye. Emrê xwe daye siyaseta Kurd. Ana dest bi greva birçîbûnê kiriye. Bêdengiya me li hember vê meselê ne rûreşî ye. Yani çawa me dikare teḥemûl bike. Yani me dît yani jaliyek ve merûv pir rêz û hurmet nîşan dide, jaliyek ve jî merûv xemgîn dibe. Çima ne em? Çima em nakeve nava hereketê? Çima em Mehmûd Alinak mecbûr dikin bikeve greva birçîbûnê? Halbikî tiştekî hêsan e. Yani ew hêz û quweta ku aniha em didin organizekirina heştê adarê em bidin ser Kobanî azad dibe. Çete mete hemî bertaraf dibin. Milletê me lê dixe temamen ji Sûrê jî dikeve Pîrsûsê Kobanî ra derdikeve. Yani me nekarî em 20 kamyonan alîkarî bişînin ji Pîrsûsê. Em dawa çi dikin yani? Em dawa çi dikin? Nabe. Yani dawa ku em li pê ne eger em evveliyetê bifikirin yani öncelik ji Kobanî dest pê dike. Sînorê navbera Bakur û Kobanî de divê rabe. İnsanên me azad bin. Dorpêç li ser rabe, çete mete ew çeteyên ku hatin Hesekê serdana waliyê Kurd ew çeteyên ku heyetên Rojava pêşwazî dikin li Şamê ew çeteyên rêvebirên dewleta Tirkiye ku di nava pêvajoyê de ne dibe ji Kobanî re çare bibînin. Numan Kurtulmuş yani. Numan Kurtulmuş basa pêvajoyê dike ême em bawerî pê nayînin. Devlet Bahçeli jî bi vî şeklî ne. Devlet Bahçeli serçete ye. Tayyip Erdoğan serçete ye. Yani serokê çeteyan e. Ji ber ku dibin kontrola wî de çete hene. Çete êrişê Rojava dikin, çete êrişê Kurdan dikin, çete însanan davêjin hepsê, Selhedîn Demirtaş davêjin hepsê. Mesela ew çeteyên hukukî ê edaletê ku Selhedîn û hevalê xwe hevalê wî avêtine hepsê, wana hemî çeteyên hukukî ne. Çete tenê sîleh nagirin, naçin li hember însanan şer nakin. Çete maddeyên hişbir difroşin, çete dizî dikin, çete gendelî dikin.
çete hukukê bikartînin ji bo însanan di hepsê de birizînin. Hemî çete ne. Devlet Bahçeli, Tayyip Erdoğan serçete ne. Numan Kurtulmuş jî çeteyekî ye. Hîn nebiye serçete. Ana hemî li pê tiştekî ne. Pîlan û projeyên Kurdan yên li rojata navîn temamen xirab bikin. Tu armancekî wanê din tune ye. Tamam, hinekî peremere bidizin gendelî ew jî çetecîtî ye. Lê armanca wan a esasî dijberiya Kurdan e. Merhaba. Kobani 37 gündür kuşatma altında. Kuşatmanın başladığı günden hemen sonra sık sık düşündüm. Bizim evimiz ağızları kan kokan cellatlarca, silahlı cellatlarca işgal edilip çoluk çocuk esaret altına alınsaydık acaba ne hissederdik? Kobani'nin yaşadığı tam da budur. Kobani ki dünya insanlığına hizmet eden ve DAEŞ çeteleri Orta Doğu'yu kan çanağına çevirmesin diye on binlerce gencini feda eden bir yerdir. Kobani bugün esaret şartlarında insanlar sesini duyurmaya çalışıyor. Ne yazık ki büyük bir çaresizlik yaşıyor. Çocuklar ilaç bulamadıkları için ilaçsızlıktan ölüyor. Tankerlerle taşınan sular hastalık saçıyor ve halk aç. Dünya liderleri Kobani'de Colani'ye verdiği destekle bu kuşatmayı sürdürüyorlar. Ve ben acı bir çaresizlik içindeyim. Keşke yapabileceğim başka şeyler de olsaydı. Kars'taki yazıhanemde Kobani halkının çığlığına ses verebilmek, omuz verebilmek ve Kobani halkıyla dayanışmada bulunmak üzere açlık grevine başladım. Duyarlı tüm kardeşlerimi ve dünya insanlığını Kobani'ye sahip çıkmaya çağırıyorum. Yani mesele ev e. Yani Kurdiye wê gez qismekî wisa piçûk bo ji were wergerinim. Siyasetmedarê Kurd Mahmud Alinak li dijî dorpêça Kobaniyê dest bi greva birçîbûnê kir. Dorpêça li ser bajarê Kobaniyê aniha 36 rojên didome bang, bertek, nerazîbûnên ji bo rakirina dorpêçê hene gelekî qelsin. Yani mesela rayedarên Ewropî derketinê netî bî dibêjin li ser Kobanî dorpêçê ye. Ez zanim dorpêçê ye. Em zanin dorpêçê ye tema. Çare çi ye? Çare. Hatiye ji min re nûçe pêşkêş dike. Rayedarê Netînyek bî. Heber dide min ku dorpêç heye. Ji bo ku dorpêç were rakirin û hestiyarî çêbibe siyasetmedarê Kurd Mahmud Alinak dest bi greva birçîbûnê kiriye. Li ofîsa xwe ya Qersê dest bi vê grevê kiriye. Dibe Kobanî 37 rojan dibin dorpêçê de ye. Piştî roja ku dorpêçê dest pê kiriye ez gelekî caran fikirîm. Gelo eger mala me biya jaliyê van celladan ve hatiba dagirkirin zarokê me tî û birçîbana ji birçîya bimirana me çi bikira me çi hîs bikira. Tişta ku li Kobanî çê dibe tam ev e. Kobanî ew cî ye ku xizmeta mirovahiyê kiriye ji bo cîhanê. Ji bo ku çeteyên Daişî li rojata navîn nekevin gola xwînê bi dê hezaran cîwanên xwe feda kirine. Kobanî îro di şert û mercên esaretê de hewl dide dengê xwe bigîne mirovahiyê mixabin bêçareseriyekî mezin heye. Yani bêçaretî heye. Zarok ji ber ku dermanan peyda nakin, nikarin dê û bavê wan jî bêçare ne, ji bêdermaniyê dimirin. Avên ku bi tankera tên veguhestin tên wê derê jî xirab in, qirêjin, bakterî tê de heye, ji bîran derdikeve, nayve xwarinê, tam kanê jehrê ye. Serokên cîhanê bi piştgiriya ku li Kobanî didin Daişê vê dorpêçê didomînin. Heqeten rast e. Serokên cîhanê bi piştgiriya ku li Kobaniyê didin Daişê vê dorpêçê didomînin taybetî dewleta Tirkiye. Ez jî di nava bêçareseriyekê bêçaretî de tişta ku ji destê min tê greva birçîbûnê ye. Ez ê bikevim greva birçîbûnê. Li ofîsa xwe ya Qersê ji bo ku bibim dengê qêrîna xelkê me yê Kobanî
مل بدم وان جبو خلکی کوبانی دنوا yani bigêje qismekî aramiyê dibe ez bi wara dikim nava hevkariyê dest bi gireva birçîbûnê dikim. Ez bang li hemû xwişk û birayên xwe yên hestiyar bang li mirovahiya cîhanê dikim xwedî li Kobaniyê derbikevin. Dibêje Mahmûd Alinak. Mesela vaya çawa ye? Van bifikirin. Rejima Îranê cezayê darvekirinê li du gencan biriye. Du gencên Kurd. Min û çeş Kudirê girt. Ecayîb tiştekî ye. Ez fotoğrafê wan her du xortan nîşanê wedim. Yani meriv çawa razê dibe? Meriv çawa dikare qebûl bike? Ma em ji bo kîjan rojan hene? Yani dewleta Îranê em çiqa jê re bidin xebera ne çare ye? Ne çare ye? Em bibêjin faşîst, bibêjin qirker, bibêjin xwînrej, ne çare ye? Dikuje însanan dikuje. Meriv çawa dikare pêşî lê bigire? Ez dibêjim qey di destê me de ye. Mesela her du xortên me cezayê iqdamê li wan hatiye birîn. İdam yani cezayê darvekirinê. Em çiwa bikin? Hakikaten çare çi ye? Em her roj bi van însanan re dimirin. Em xwe ji serhildanekî mezin re amade bikin baş dibe. Rejima Îranê bi îddiaya tevlî xwepêşandanên jin jiyan azadî bûne cezayê darvekirinê li du Kurdên ji Bokanê Rauf Şêx Merûfî û Mihemed Ferîcî birî. Cezayê îdamê. Xwepêşandanên li Rojatê Kurdistanê û Îranê di roja şestemîn de didomin rejima Îranê bi îddiaya tevlî xwepêşandanên jin jiyan azadî bûne cezayê darvekirinê li du Kurdan birî. Kurdên Bokanê. Rauf Şêx Merûfî, Mihemed Ferîcî. Her du welatiyên Kurd yên ku di dema xwepêşandanan de hatibû binçavkirin ji aliyê şaxê yekemîn yê dadgeha Muhabadê ve bi sûçên muharebe yani şerê li dijî Xwedê, fesadê fîl erz. Ecêb. Yani derxistina tevliheviyê li ser rûyê erdê bi cezayê darvekirinê ve hatin cezakirin. Bifikirin yani însanên me her du xortên me bi çi têne sûcbarkirin şerê li dijî Xwedê dane meşandin. Yani bêexlaqiyekî ew qasa mezin dibe hem zulm li xelkê dikin dema li hember wê zulmê meriv gilî xwe tîne ziman û dibe tu li hember Xwedê derketî. Ma tu Xwedê yî. Li hember Xwedê dernakevin. Li hember te derdikevin. Xwe dixeşîne Xwedê. Li gorî nûçeya Ajansa Nûçeyan a Kurd payê ev biryar di 24 Sibatê de ji her du girtiyên li girtîgeha Bokanê ve têne ragirtin re hatiye şandin. Yani ev biryar ji wan re hatiye şandin. Her du jî li girtîgeha Bokanê ne. Di nûçeyê de tê çi gotin daraza her du girtiyan bê parêzer hatiye birêve vebirin. Bixwe parêzerê dewletê dane wan destûr nedane wan ku awqatekî ji xwe re peyda bikin. Beriya ku cezayê îdamê li wan were birîn li zindanê îşkenceyekî pir giran jî li wan hatiye kirin. Tiştekî wisa jî heye. Yani de mesela suçê dewleta Îranê de em pir kêm in. Yani di tespîtkirina suç de di dij derketinê de mesela em hê jî dibêjin bila li Îranê demokrasî hebe rejîma re serxeta demokrasiyê. Li Tirkiyê em hê jî hêvî dikin ku demokrasî çêbibe. Ez gotina xwe dixwazim dubare bikim bila dubarebûn pir hebe. Li Tirkiyê bi vê rejîmê nemimkün e demokrasî pêk were. Ya tiştek ku nemimkün e. Ji bo wî îcab nake wext wenda bike.
ev rejim Devlet Bahçeli, Tayyip Erdoğan ancak hılveşi. Şora şekilli Türkiye pek var. Ev gencin ku ten ser desalatariye li Türkiye eğer kudi mantık demokratik bin, em şoraşkerin Türkan jî nas dikin. Ew jî ne demokratîkin. Nabin, nikarin bibin. Yani mantıka wan têrê nake. Yani nabe. Divan şertan da li Türkiye nabe. Li Suriye demokrasi ne mümkün e. Ji bo merov bigêje vê qenaetê îcab nake merov alim be, zana be. İcab nake yani. Ji bo merov bigêje vê tespîtê pir xwandin jî îcab nake. İcab nake me jî mirova jî bixebite. Ji bo merov tespît bike ku li Şamê bi vê revebiriyê demokrasî ne mümkün e. Ji bo merov tespît bike ku li Tirkiye bi vê revebiriyê demokrasî ne mümkün e. Ji bo merov tespît bike ku bi vê revebiriyê li Îranê demokrasî ne mümkün e. İcab nake merov alim be, îcab nake merov baqil be jî. Na wallahi billahi îcab nake. Yani û herin nava daristanên Amazonê gorîl hene li wan dera. Aliyê coğrafîk de em ji xwe şaş nekin. Ji wan gorîla bipirsin ew jî wê ji we re bibêjin ku rast e ne mümkün e. İnsanekî 24 sal li ser desthilatariyê ve Tayyip Erdoğan û di 24 sala de ji bilî kuştina Kurdan tu gav navê dibe û em jê demokrasî hêvî bikin. û li ber mirinê be. û mal û milkê Tirkiye jî dizî be. Di gendeliyê de jî pir meşhûr be. Du cara li Parîsê komkujî pêkanî be. Xwedawenda Kurdan ya Sakîne Cansız qetil kiribe. Robosk bajarên me. Xweserî mesela. Mesela besa xweseriyê tê kirin ne? Çima em xweserî naxwazin li Bakurê Kurdistanê? Heqeten ya. Ez do fikirîm. Em çima xweseriyê naxwazin? Ka ji bo xweseriyê heyş bajarê me serûbin bûn? Çima? Madem em xweserî naxwazin çima me wan rojan xwest? Rêvebiriyên xweser mesela ji bo me xeta sor bû. Madem rêvebiriyên xweser ji bo me xeta sor bû, çima şaredariyên me derketin, daxuyanî xwendin? Çima rêvebiriyên xweser îlan kirin mesela? Çima? Mereq dikim. Madem me nedixwest, me nexwesta yani me dikarîbû bi Enqerê re bi şiklekî de lihev bikira. Xizmetê xwe me dikarîbû li şaredariyê bi rêve bibira. Eger binêrin li ser xeta rast bin em dibe em îsrar bikin. Wê demê di xweseriyê de em îsrar bikin. Rêvebiriyên xweser de em dikarin îsrar bikin. Hem li Rojava hem li Bakur. Wextê em îro îsrar nakin dibe em ji ber meseleyên berê dibe em xwe rexne bikin. Madem em îro nexwazin duh me çima xwest? Ew qas yani pir hêsan e yani. Hevseroka Daireya Tekiliyên Derve ya Rojavayê Kurdistanê li vê derê Bakur Rojhilatê Sûriyê nivîsiye. Pir ecêb yani. Hê jî ajansê me dibêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê. İlham Ahmed Wezîra Karê Derve ya Rojavayê Kurdistanê ye hevan. Endama fermandariya giştî ya YPJ Rojhilat Efrîn di müzakereye bi Şamê re yani cih digirin di nava danûstandanan de ne di vê çarçovê de hatin Parlamentoya Ewropayê li Brükselê tevlî civînekî bûn. Piştî wê civîna mezin civînekî çapemenî jî li darxistin. Endama Parlamentoya Ewropayê evîn incîr pêşengî kir ji civînê re. Axaftina ewil Daniel Attard kir.
ew jî endama Parlamentoya Ewropayê. Atart piştevaniya xwe ya ji bo Kurdan beyan kir. Divê me beriya hefteyekî li Parlamentoya Ewropayê biryarekî girtibû. Bi dengekî pir xurt Parlamentoyê piştgiriya xwe ya ji bo Rojava beyan kir. Evîn încî jî daxuya kirin ku Parlamentoya Ewropayê dixwaze alîkariyên bi Şamê re girêdayî şertan bike. Yani heta ku rêzê ji mafê Kurdan re negire, ji mafê milletê din re negire, dibe Yekîtiya Ewropayê ne bi şiklekî cuda ne jî bi deyn pere nede Şamê. Yani jî alîkarî nedê. Ez behsa deyn jî dikim. Her cure alîkariya siyasî, meşruiyeta wan, aborî alîkarî nedê bi şertê ku mafê Kurdan nas bike. Dibe Yekîtiya Ewropayê qebûl kiriye ku em cîhan deyndarê Kurdan e. Em nikarin wana biterekînin. İlham Ahmed destnîşan kir ku ew piştgiriya bi Kurdan û Rojava re wekî piştgiriya demokrasî û aştiyê dibînin. Ya bila piştgirî bidin Kurdan, îşê me bi demokrasiya wan û aştiya wan tune ye. Yani em însanên İlham Ahmed daxuya kirin ku Kurd û tifaqê wan li dijî Daişê şer kirine, tê koşiyane, mirovahiyê ji xeteriyekî pir mezin rizgar kirine, li hember van hewldanan dibêje divê piştgirî davan ku mafê gelê Kurd di destûra bingehîniya Sûriyê de hatibe misoger kirin. Yani em ji welatên cîhanê dixwazin ku zorê bidin ser Şamê qet nebe mafê me yê bingehîniya di destûra bingehîn de were garantî kirin. Çê nekirin? Êriş li dijî Kurdan çêbû, ev êrişa li dijî demokrasiyê ye. Yani êrişa li dijî Kurdan e, li dijî demokrasiyê nizanim. Li Tirkî jî demokrasî heye qaşû. Pergaleke demokratîk heye, mafê jinan misoger dike, ev êriş li dijî vê pergalê bû. İlham Ahmed peymana ku di 29 Çilê de bi Şamê re hate îmzêkirin bi bîr xist. Axaftina xwe wiha domand li ser entegrasyona û li ser agirbestê, li ser entegrasyonê em axifîn di 29 Çilê de dibêje. Peymana 29 Çilê behsa wê dike. Erê. Tekildarê vê peymanê hîn gelek gav hene ku nehatine avêtin. Di nava dewletê de di derbarê entegrasyona eskerî, ewlehî û saziyên sivîl de gav têne avêtin. Lê hîna jî kêmanî hene, nîqaş têne kirin. Lê gotina ku dikare rê li ber şer veke dewam dike. Gotinên hêzên ku rast rast girêdayê hikûmetê ne di derbarê vê yekê de hene. Hêjî gef û tehdîtekî mezin li ser Rojavayê Kurdistanê heye, dixwaze wê bêje. İlham Ahmed got, em gavên ku heta niha hatine avêtin erênî dibînin, lê ji bo ku mafê Kurdan di destûra bingehîn de were garantî kirin, misoger kirin li ser Komîsyona Destûra Bingehîn ku Kurd di nav de cihê bigirin, gav nehatiye avêtin. Nûnertiya Kurdan ya di saziyên dewletê de hîna jî pêk nehatiye. Tevlîbûna Kurdan di pêvajoyên biryarê û avakirina Sûriya nû de girîng e. Yani komisyonekî destûra bingehîn dinivîsîne anayasa. Tê de Kurd cih negirtine. Dibe hêjî cih nedane Kurdan. Manawî çi ye? Ji bo ku mafê jinan hem di destûra bingehîn de hem jî di saziyên dewletê de were naskirin, hîna jî kêmasî hene. Kêmasî tune ne Rêzdar İlham Ahmed. Tiştekî tune ye. Mafê jinan di destûra bingehîn de qet tune ye. Kêmasî çi ye? Ji bo tu bêjî kêmasî heye dibe di destûra bingehîn ya Swîsre be. Dibe ya Norvecê ya Swêdê be merov bibêje ya rast e temamen maf hene lê hin kêmasî hene. Destûra bingehîn ya Colanî da kêmasî heye ya rezalet heye. İlham Ahmed balkişan ser xeteriyên Daişê destnîşan kir ku dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hê Sûriyeya nû hatiye avakirin, hê jî li ber avabûnê ye, hê jî rûneniştinê ye, Amerîkayê biryar da ji wê derê vekişe. Di mijara çawa meşandina vê pêvajoyê de hîna misogerî tune ye. Em jî dixwazin di vê civînê de dengê xwe bidin bîstin. Yani İlham Ahmed dibêje ew Sûriye ku hê nû nehatiye avakirin,
Amerika jî vedikşe tut tiştekî me jî garantî ne destûra bingehîn de anayasayê da tut derekî de em dixwazin dengê xwe bigînin Ewropayê qet nebe bila Ewropa were bibe garantör di wê manayê de dibêje. Em dixwazin garantörên vê pêvajoyê hebin. Em ê ji Yekîtî Ewropayê re bibêjin ji bo pêkanîna peymanê were misogerkirin yani peymana ku aniha me bi hev re îmzê kiriye ji bo ku ew were bi rêvebirin bi Şamê re pêwîstî bi garantoran heye. Ji bo misogerkirina pêşarojê pêwîstî bi alîkariyê heye. Yekîtî Ewropayê ji bo pevçûn dibare nebin dikare rol bilîze. Dikare mekanîzmeyekê taybet biafirîne. Eger ew rola garantoriyê bilîze wê bandorekî erênî çêbibe. Hat femkirin yani. Rohalat Efrîn, İlham Ehmed ji bo peydakirina garantoran hatine Ewropayê. İja Ewropa qebûl dike bibe garantör. Qebûl nake ew meseleyekî din e. Di derbarê vegera penaberan de tu gav nehatine avêtin ji bo vê jî mekanîzmeyekî lazim e. Rohilat Efrîn jî diaxife, fermandara giştî ya YPG jî, em bi saya tekoşîn û berxwedana gelê xwe li vê derê ne, misogerkirina destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê ji bo hemû beşên Kurdistanê giring e. Rohilat Efrîn da zanîn ku di sala dawî de li Sûriyê bêaramî serdest e, ji bo entegrasyonê divê misogerî hebin, wekî YPG me daxwazên xwe tekoşîna ku hatiye dayîn, şoreşa Rojavayê Kurdistanê dibin pêşengiya jinan de pêşketiye, divê me hemî danî holê, divê pêşengiya jinan di Sûriya nû de were naskirin, divê YPG jî wekî hêzekî jinan ciyê xwe bigire di Sûriyeyê nû de. Rohilat Efrîn destnîşan kir ku ji bo parastina destkeftiyên Rojava û destkeftiyên jinan pêdivî bi hevgirtinê heye. Her du rayedaran bersiva pirsên rojnamegeran dan ka em bijin ka em bibînin çi bersiv dane. İlham Ehmed pirsa di derbarê vegera ji bo Efrînê de wiha got, lehevkirina bi Şamê re ya di derbarê Efrînê de gelê Efrîn wê beşdarî rêveberî û ewlehiyê bibin, nîqaş hê jî dido min lê pirsgirêk hene tevî, lê pêvajo yekalî dimeşe, em jî dixwazin ji bo vegerê garantiyê bistînin, di derbarê vê yekê de tarîxekî nehatiye destnîşan kirin, niha tenê 400 malbat amade ne wekî kuma yekem vegerin Efrînê, hevdîtin wê bi hikûmetê re bidomin. Rohilat Efrîn jî pirsa di derbarê entegrasyona askerî de wiha bersivand, di mijara avakirina artêşekî de li ser 4 tûgayan lehvatinekî çêbiye, em wekî YPG dixwazin wekî avaniyekê xweser hebin, nîqaşên me dido min lê hîn biryarekê şêmber berbiçav tune ye, ji bo ku YPG jî di artêşê de ciyê xwe bigire divê tekoşîn berdewam bike. Yek ji tiştî ku me tirsîne hevan di daxuyaniyên rêveberên Rojavayê Kurdistanê de dibêjin li ser mesela merov pirsek dipirse dibêjin li ser vê mijarê nîqaş hê jî dido min. Wextê divê nîqaş hê jî dido min ez bi xwe dikevim nava tirsê. Çima? Ji ber ku lehvatin çê nebiye, tu nîqaşa çi didomînî? Yani ew ji te re dibêje qebûl nakim. Wextê dibêje qebûl nakim, hêza te çi ye tu bikar bî bersiv bidî? Hêza te ya tehdîtê ya eskerî heye tu bersiv bidî? Na. Ji ber ku em nikarin. Em me biryar daye em bi ereba re şer nakin. Me biryar daye em çek û sîleh bikar nayîn. Wê demê çi dibe? Hêza te ya eskerî weke tehdît ji holê rabû. İşê te tune ye 5 sala, 10 sala, 7 sala ji xwe re here û were dîplomasî bike. Heta hêza te ya guherîn û veguherînê tune be nabe. Nikarî yani. Şam hêzên çete eger Amerîka bi vî şiklî pişkirî bidewan her ku diçin behêztir dibin, sibê di sibê dikarin hesekê li hesekê walî jî biguherînin. Dikarin yani. Bixwazin dikarin. Aniha di destê me de tenê hêza milletê me heye dikare biguherîne veguherîne.
Hêza milletê me jî em ancak bi xeta netewî dikarin bixin ve hereketê. Xeta netewî jî heta derekê ye hevalna. Ya hakikaten tiştî mühim e zana ji were dibêjim ha. Ya bifikirin di destê Kurdan de tu hêzekî tehdîtê nemaye. Ne li ser dewleta Tirkiye em edî tehdîtin, ne li ser Şamê em tehdîtin, ne li ser tu derekî. Hêza me ya ew ê guherandinê tune ye. Milletê me siyasî ye, xwedî hestên netewî ye, ancak merov hestên netewî ê milletê me tev de dikare rake ser pîya. Ama ev hest daimî nine. Ne daimî? Yani tu bi sosyalizmê, bi komünizmê tu cara nikarî milletê me rakî ser pîya. Ne mümkün e. Ji bo tu tiştekî din jî tu nikarî rakî ser pîya. Milletê me ancak ji bo xatirê hestê xwe ê netewî, rihê netewî ji bo avakirina Kurd û Kurdistaneke serbixwe ancak dikare rabe ser pîya. Garantiye wî heye ama ev hest çend sala didome ez nizanim. Nesil diguherin. Nesla nû wê çi qas xwedî lê derkeve şikêla me. Ji ber vê wexta me pir tunê ye. Te aniha guherand. Te neguherand, tu sed sala wan de nakî. Hinek hevalê me dibêjin, yani ji loza nevir ve sed sal derbas bîye. Ji wan wetirê sed salê din em dîsa dikarin şoreşekî pêk bînin, carde firsentê pêşamiye. Na. Tu vê firsenda îro di destê xwe de te wenda kir, te qezenç kir, te bikaranî. Te bikar neanî, milletê Kurd gav bi gav tune dibe. Kurdiya xwe wenda dike, çand û kültûra xwe wenda dike, hebûna xwe wenda dike. Paşê jî dikarî Fatihe bixwînî piştî 6 salê din. 6 salê din Fatihe dikarî bixwînî. Yani Kurd ji li holê namînin. Eger hûn xwedî li Kurdî derkevin, eger hûn xwedî li dewleta xwe û serxwebûna xwe derkevin, daxwaz bikin, merû dikare hebûna xwe biparêze. Ranebin ji min re nebêjin Kurdistan nemimkün e. Hevan no. Milyar û nîv însan, hûn bêjin 2 milyar. 2 milyar însan di vê dunyayê de bawer dikin ku piştî mirinê çi 2 milyar? 5 milyar însan vê dunyayê de bawer dikin ku piştî mirinê cennet heye, ceheneme heye. Bawer dikin. Yek ji wan neçûye û venegeriyaye. Ama dîsa jî bawer dikin. İnsanê ku bawer nakin jî weke kafir dibînin. Li cem Xrîstiyana jî, li cem Musulmana jî. Çima em bi Kurdistanê bawer nekin mesela? Çawa ku Musulman yan jî Xrîstiyan bawerî bi cennet û cehennemê tînin, bi dunya din tînin, ew qas ji bo wan sedî sed e, rastiyekî sedî sed e, ji bo Kurdan jî dibe rastiyekî sedî sed be ku Kurdistan ava dibe. Kurdistana serbixwe ava dibe. Eger em hemî bawer bikin çê dibe. Em bawer bikin, em rabin ser pîya, em daxwaz bikin, çima çê nebe? Çê dibe? Em bi qasê Tirkan nabin. Tirkan çawa Tirkiye çêkir? Dibe. Ji ber vê yekê li xwe qedexe nekin. Hestê xwe netewî biparêzin. Ê ku me azad dike, ji vê saetê şû ve dibêjim. Ne heta niha. Ê ku ji vê saetê şû me azad dike, tenê hestên netewî û serhildana gele. Ji wî zêdetir ne çek, ne sîlah êdî dewra wî derbas bû. Hele piştî vê pêvajoyê, yani meşruiyeta çek û sîlahan ji holê rabû. Êdî nemeşru ye. Tiştekî hat nîqaşkirin meşruiyeta xwe wenda dike. Lê hestên netewî nayê nîqaşkirin. Mafê netewî nayê nîqaşkirin. Wekhevî nayê nîqaşkirin. İnsanekî dikare li me qedexe bike ya.
hebûna Kurdistanê dikarî li me qedexe bike, kî dikare li me qedexe bike? Zulm e, suç e, guneh e. Serokê yeketê Niştimanê Kurdistanê yenekî Bafıl Talebanî, nûnerê taybet yê Serokê Amerîkaya ew jî çeteye Tom Barak, fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qasedê Mazlûm Abdî doh li Silêmaniyê li hev ceviyan. Mazlûm Abdî li ser civînê daxuyaniyekê belav kir, çi got ciyê kêfxweşiyê ku em bi serokê yenekê birêz Bafıl Talebanî re civîneke berhemdar kêrhatî em hatin cem hev, em qedrê hevbeşî xebata bi hev re digirin da ku em pêşerojekê baştir ji bo gelê xwe ava bikin. Ev hevdîtin hevkariya hevbeş xurt dike, pêbendiya me ya ji bo avakirina pêwendiyên bihêz berhemdar nîşan dide. Mazlûm Abdî eşkere kir ku wî bi Tom Barak re jî hevdîtinekê pêkaniye, dibêje nûnerê Amerîkayê karûbarê Sûriyê birêz Tom Barak dibe hat, em bi wî re jî civiyan, di civînê de rewşa dawiya herêmê peymana 29 Çile, ev civîn ji bo parvekirina bîr û ramanê li ser rêyên xurtkirina aramî û ewlehiya herêmê derfetekê bû, ji bo karkirina bi hev re ya li dijî wan zehmetiyên ku gelê Sûriyê pê re rûbirû dimîne, ev civîna me derfetek bû dibêje ve zimanê nezaketê ye. General Mazlûm Abdî, tu jî zanî em jî zanin Tom Barak li ser hesabê dewleta Tirkiye dixebite û însanek sapık e û tu îtîbarê wî jî nemaye. Niha ev Numan Kurtulmuş hin tiştan dibêje hevan no serokê parlamentoya Tirkiye, ez pir naxwazim cih bidim gotinê wî lê çend tişta bêjim. Ew wisa Numan Kurtulmuş hûn zanin serokê parlamentoya Tirkiyeyê peyamên girîng daye qaşû dibe bi danîna çekan re wê êdî serdema têkoşîna çekdarî bi temamî bi dawî bibe ji bo bêhêzkirina demokrasiya Tirkiye çi gav pêwîst bin wê bên avêtin. Îro li parlamentoyê Koma Rêya Nû ziyaret kiriye, felan bêvan çend partiya ziyaret kiriye. Binêrin hevan da. Nava gotinê wî de çi heye? Ji bo bêhêzkirina demokrasiya Tirkiye çi gav pêwîst bin wê bên avêtin. 24 sal e AKP Tirkiye bi rêve dibe. Ji bo bêhêzkirina demokrasiyê çima li benda îro ma? Çima par, nepêrar, 7 sal berê, 20 sal berê çima gavên demokratîk navêt? Ma nizanî bû? Zanî bû. Ji demokrasiyê fehm nake? Fehm dike. Çima navêt? Çünkü nexwest. Îro dixwaze, îro jî naxwaze. Çünkü rojdatana vînber bi şer ve diçe, İran tev li hev dibe. Mesela Kurd û Kurdistanê wê zêdetir were rojevê. Tirkiye zane demokrasiyê pêk ama naxwaze. Bi zanebûn naxwaze. Ji ber vê yekê Numan Kurtulmuş derewa dike. Bihêzkirina demokrasiya Tirkiye çi gav pêwîst bin bên avêtin. Heta niha tu asengî tune bû pêşiya wan. Mesela we çima Selahedîn Demirtaş û hevaliyê avet hepsê? Dawa Kurd çima suç e? Parastina Kurdan çima suç e? Ma hemî Kurdên ku dawa Kurdan di parêzin çek û sîleh bikartînin. Ji ber vê yekê gotinên viku valan e, gotinên berredayîn e, ji bo pêşxistina demokrasiya Tirkiye tu li bendê bû ku pekekê xwe fesih bike. Em jî bawer bikin. Çi eleqa hebûna PKK û demokrasiyê te heye? Tu demokrasiya xwe pêk bîne, dawa Kurd hal bike, sebebê derketina PKK ji holê radibe. Mesela te li Tirkiye dibistana seretayî yani ji îlkoxulê heta dewê üniversitê te mekteb vekiriye zarokê me çûne mektebê PKK hatiye li dij derketiye. Na, te nekiriye weke dewlet te nekiriye. Te bikira çi pêşîl te digirt? Ji ber vê vana ez gotinê me naxwînim,
hemî derewin, hemî virin. Balafirekî şer li Tirkiye ketiye sebebî çi ye nizanim. Balafirekî şer a F-16 li Balıkesirê ketiye, pîlot jî têda miriye. Ev balafirên F-16 pir kevin li Tirkiye. Êdî bi xwe dikevin. Rezaletekî din hevanno, îro hemî rezaletin. Bifikirin. Mesela Baroya İstanbulê çi dibe? Girtiyekî heye Mehmed Edîb Taşar. Mehmed Edîb Taşar girtiyekî Kurd e. Ji bo ku tu vî însanê berdî, ji bo ku tu vî însanê serbest berdî, demokrasî lazim e? Na. Hindik medeniyet lazim e, insaniyet lazim e. Pêdiviya me bi demokrasiya Tirkiye jî tune. Mehmed Edîb Taşar bûye 40 kilo. Heftê saliyê de hepsê daye. Dewleta Tirkiye bernabe. Numan Kurtulmuş raporekî nanivîsîne nabêje vêya berdin. Ji radibin ji bo re behsa demokrasiyê dikin. İnsanê dirrû û sextekar e. Navenda mafê mirovan ya Baroya İstanbulê derheqê girtiye nexweş Mehmed Edîb Taşar de daxuyaniyekê de. Edîb Taşar di 11 Sibatê de dîsa Anjobiyê aniha da ketiye 40 kiloyê. Hepsê de ye. Heftê saliyê. 27 Kanûna 2022 diyan. Yani beriya 3 salan yani 4 salan li girtîgeha Marmarayê tê girtin ji wê demê ve. Nexweşiya dil heye, nexweşiya şekir heye, tansiyon heye, prostat heye, koa heye, gurçik heye. Hemî nexweşî pê re hene. Tevî van hemî nexweşiyan jî Mehmed Edîb Taşar nayê berdan. Navenda mafê mirovan ya Baroya İstanbulê ji bo wî li avahiya xwe daxuyaniyekî daye. Çapê min li İstanbulê bêyî. Kî dikare ji me re dawa demokrasiyê bike li Tirkiye? Serê we bixwe tivê demokrasiya we. Naxwazim demokrasiya we jî naxwazim. Hûn însanên rezîl û riswan e. Hûn tev çete ne. Heta ku ev Mehmed Edîb Taşar di zindanê da be, da ketiye 40 kilo ya. Ew ê cenazî wî derkeve sibê di sibê. Kobanî di dorpêçê de be. Hûn çawa bawerî bi gotinên Numan Kurtulmuş tînin û Dewlet Bahçelî radibe di zirrê heta êvarê. Nizanim Kurd bila hav bikin û Kurd. Em bi talîmatên Dewlet Bahçelî meşin ya. Tiştekî wisa biye ya. Çawa ketin vî halî? Tiştekî wisa nabe. Dewlet Bahçelî serok çetê ye. Ev însanê me ku em behs dikin 19 cara Anjobiyê. Temarî wî hatine temîzkirin. Yani qalb krizî derbas dike. Nikare nefes bigire ya. Tevî van rewşan jî dema sewqê nexweşxanê tê kirin li nexweşxanê tedaviyekê baş jî nayê kirin. Tedavî nayê kirin. Yani nikare li ser piya bisekine. Ji ser de jî doktor radibe bêrezî dike. Dibe tu dikarî bimeşî. Dibe tu bi maxsûd nameşî. Ya 40 kilo nikare bimeşe ya. Nîgî wî nagire ya. Bana mîna kampên Hitlerîn ya. Yani rê nadin ku malbata wî jî were ser de. Mirov aciz dibe hevalna. Em ne layıqê vê rewşên. Em ne layıqê vê rewşên. Em milletekî esilzade ne. Em zanin xwe bi rêve bibin. Aqilê me jî têrê dike, zanîna me jî têrê dike. Her Kurdekî dikare 10 dewletan bi rêve bibe. Wisa ye. Binêrin hevalno. Ez ji we re çi dibêjim? Di medya civakî de aniha ecayîb tiştên parve kirin. Du tesadüf ez rastê şevberkekî hatim. Wisa ne de xortên Kurdan rûniştine xortên serhedî ne. Cemiyeta malî de. Behsa esaleta Kurdan dikim. Her xortekî ji xortê din zêdetir dengxweştir bû. Kilama axa û ya şakiro dibêjin. Ecêb yani.
مرد بيجي قاي شاكرو زندي بيش غورا خرابية هاتي بدري او قباوان او قركوان او دولمنديوان او كولتورا زنگين دولمند آسر حده اوی جماعت کردان او شبیرکا خورت کردان بینن برچاوی خواه او شبیرکا خورت ترکان بینن برچاوی خواه هون کلتورا وان her دو ملتان دکرم بپیوه her Anadolu'yu bibine rezalet, cehalet atiye kırıke derdi ser derdara او قاس insanın me asilzade van insanın me bixudi çandu kültüra mezen devlemen jali van cahile ve tebre vebre Türkiye'nin Anadolu'yu mümkün ama yani çağı meruz kara kabul biki yani ez kabul nakim yani kabul nakim ku em veke millet verin revebrin jaliye van insanın xarib va hakaret nakim luan ama naxwazim jaliye verim revebrin ya naxwazim tuxwazim xwe bixwe revebrin tuxwazim devleta min hebe Kurdistana min hebe û ev jî daxwaza min e baweriya min e kesek bila baweriya me û daxwaza me biçûk nebîne herkes haqet e tiştê ku se nabe gavanekî me şivanekî me jaliyê kültür ve ji rewşenbîrekî Tirk zêdetir e yani ew e maqûltir e kültûra wî ji ya wî zêdetir e ji ev profesörên cahil yê Tirkan tên me perwerde dikin em xwe wan bibînin em neheqin ez xatir ji we bixwazim min qet mesajê we nenêre îro dî hûn jî qusûrê nenêrin ez jî wisa dereng hatim malê gelek spas dikim yani ji bo hebûna we her hebin yani hûn ez me îro hinek zêdetir derdê xwe hinek ew kir çi dibêjin ez îro pir westiya me ez derva jî xebitî me ez hatime bala we lê be ez gotinê xwe nikarim tav bilêv bikim yani fîzik me jî westiya me ji bo wî qusûra min nenêrin fîzik wextê diweste ez ziman tam telaffuz nake însan ya însan fîzik ji fîzik bêkte fîzik biweste wisa dibe mejî jî diweste her tişt diweste hûn pir şîrînin ji we pir hez dikim hûn jî ji kerema xwe re ji me hez bikin xwedî li me derkevin me bi tenê nehêlin ka em binerin çi wa dibe xatirê we silav rêz